Raman Melle li stûdyo mîvanê min e. Kek Raman bi xêr hatî. Zor spas kak Dilxwîn, spas ji bo te û hemû temaşevanê Rûdaw. Sax bî. We li gel nûnerê li gel nûnerê Neteweyên Yekbûyî li Iraqê behsa çi kir? Belê. Spas kak Dilbixwîn, ew ne cara yekê yê ke wekû nûneratiya ENKS li hemû li şandin ê Neteweyên Yekbûyî di rûdinê û civîna li gel dike û behsa rewşa penaberên Herêma Kurdistanê dike. Ew civîna hanê jî bêtirî hat ser xala rewşa siyasî bi giştî li deverê û mentiqê bi tevahî û bi taybet ser wez'ê kurdî me wek dibêjî bêtir şîrove kir û guftûgo li ser wêna kir. Paşê em hatin ser wez'ê penaberê me penaberê me li Herêma Kurdistanê ku niştecî dibin. Me baş ser vê meselê wek dibê behs kir wana re ser mesela wek dibêjî zehmetî û tişên derbas dibin va penaberê me re ji aliyê Netewên Yekbûyî ji aliyê UNHCR de. Belê em tev zan wek dibêje di vê dema hanê te ji gelek xedematê UNHCR ê UN wek dibêje piçekî paş ketiye. Spas ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hemû texsîr û taqat û imkaniyatê xwe kirî xizmeta penaberê me yên Kurdistana Sûrî de texsîr nekiriye. Lê barekî qurstir baştir ji UNHCR divê, ji UNHCR divê. Ji ber em niha dibînin xelkê me gelekî wek dibêje mihtacî alîkariyê ne ji hemû wara. Hem çi beşê ê telîmî bi ê xwendinê bi ku em dibînin xwendin sekinî ne UNESCO ne UNICEF bi rengekî deem sekinandin alîkariya mamosta wana nakin. Hem ji aliyekî dîtir ku em dibînin ji warê meselen gelek ew ê kên em dam hene di nava kampa da di nava derekê em dam hene ti çareser ji wan nehatî dîtin ji rewşa wayî wek dibêje aborî de. Di xalekî UN divê alîkariya wan bike kek Raman yani Taban ev helbet. Çawa çiye ku UN weke tê xwestin nabe alîkar we behs kir ji berpirsê Helbet, helbet ne bes tenê UN, hemû cîhatê peywendîdar nûnertiya ENKS li gewana guftûgo dike ser van xala. Yanî xalek ji wan xalê han em dibêjin ev koçber ba got çê dibin û xelk tên mesela welatê Ewropî li Almanya û deverê dîtir. Heger ji devê de mesela ew li wê deverê wextê xizmeta wa dikin bi rengekî baştir dikarin alîkariya wan bikin di riya hikûmeta Herêma Kurdistanê bêtirî xizmeta xelkê bikin, karibin alîkariyekê baştir bikin ji xelkê ki xelkê me new'en ma li vê dekî niştecî bibin. Dernekin welatê Ewropî lê netîceya wek dibêjê qelsa UN, qelsa ew munezematên rêxerawê ku niha em dibînin li Kurdistanê kêm bûne. Hemû bi rengekî wek tê welatê dîtir mesela zêdetir xizmet û alîkariyê dikin çi ji wed'ê aborî re bê, çi wed'ê xwendina re bê. Heta buhsatê ê bi mesela xwendinê wana bin. Tilabin camîatê me ne mesela buhsatê wana bi rengekî yanî gelek ew kêmanî ewana hene di Şekil am di xelkê me li herêma Kurdistanê. Lê hêviya me hêviya me bi rengekî ew em bêtir em mesela terkîz dikin. Yani Munezema Xiza El Alemî WFP WFP ewa bi rengekî mesela ji destpêka wê bi rengekî mesela erzaqa tewzî dike hermangane. Li ser wan hemû aîlatê bi rengekî ê di nava kampa de niştecî dibin. Lê hemû aîlat şemil nabin. Tenê heta niha gelek aîlat ewan mane ew aîlatê ku mane heta niha mane bi rengekî wana şemil nakin, alîkariyê nadin wa. Ruxmê xwe zane wek dibêjî gelekî mihtacin. Di aliyekî dîtir ew minhê ê meselen zivistanî, ew minhê zivistanî wextê meselen dabeş dikin, tewzî dikin. Gelek ji wan kêşê hanê meselen bi sedan ew malbatan ew malbatana meselen kêşeyê wan besmaçav heye, wernegirtine, her dibêjin em ê dubare bikin, em ê mihawele bikin, çareser bikin û her wek dibêjî Dibin alîkar lê dereng dikeve lazim bi cidî di wê wextê de bi cidî li ser bisekine. Problem li UN virekek rawan yan jî li Bexdayê. Taban ew kêşe bi UN girêdayê. Taban nûnerê ê li Bexda nûnerê we hel hewlêrin tensîq û ew wekt bi navbera wana heye. Lê lazim e UN bi hemû şêweyê xwe çi bêje Mesela telîmî be, çi mesela sihî be, çi mesela bi rengekî ew xedematê ê gokê pêşkêş dike. Yani ser van tişta lazim e bi cidî ser bisekine û çareser bike. Xelkê me mesela wek dibêj mesela xwendinê ne UNESCO ne UNICEF. Xelk wek dibê betal man bi rengekî wan. Di warê siyasî de jî qet we li gel konsulê Alman û li gel nûnerê Neteweyên Yekbûyî behsa bêhtir behsa çi kir di warê siyasî de? Belê, guftûguha serkirin ser bi şêweyekî giştî ser mesela siyasî, ser wezeyê mentiqê bi tevahî, ser mesela eqlîmî û duwelî bi şekil am, a dîtir jî ser mesela wek tu bêjî kurd û kurd wek tu bêjî bi rengekî ser wezeyê kurdî û tişê li deverê dibin, ji warê aborî be, ji warê civakî be, bi heme şî wek tu bê behsa van tişta. Agadarî rewşa kurdan in? Belê, taban dew. Mebesta min yanî ne giştî yanî rewşa problemên kurdên Sûrî. Belê. Kewek û Alman her dişopîne û rolekî wayî baş jî heyî mesela bi rengekî di meşala şopandina wezeyê Kurdî. Ew jî her dem dibêjin bi rengekî yanî daimen ke çi şandê ê Ewropî ewan bin wextê hevdîtinê hevalê me yî nûnertiya encûmenê dikin di peywendiyên derve. Her dibêjin û Kurd çi qeysî li ser hev bin wê baş bi. Kurd çi qeysî li ser hev bin bi rengekî wê baş bi. Bêtir karibin rolekê baştir bîzin. Ew wez'ê mentiqê tevî derbas bi ev rewşa hanê gelekî zehmet e. Dewletê zulhêz jî kak Dilbixwîn dewletê zulbihêz bi rengekî li benda me nasekinin bi rengekî ka Kurd wekî bi rengekî li hev bikin ya li hev nekin. Em ke wekû Kurd di wez'ekî zor hestiyar û hesas de ne. Lazim bi rengekî terefê dîtir, terefê PHD bi rengekî rêvegerekê ji xwe re çêkê, xelkê me koçber dibin, xelkê me baz didin. Ne dema ew dema bi rengekî ez bêjim bêm girtiyên siyasî bikim yan girtiyên wek bi rengekî aliyê ragihandinê wan az qedexe bikim. Dem ne ema wî demê hanê lazim lê vegerekê ji xwe re çêke. Baş e. We weke Encûmena Kurdî nûnertiya we li Başûrê Kurdistanê heye, navenda we Hewlêr e. Derdora 250 hezar Kurdên me yên Sûrî li vê derê koçber in. We dikaribûye piraniya pirsgirêkên wan koçberan çareser bikin kak Raman? Belê. Bi rastî ke Ne tenê yên ku li kampan Belê belê. Belê. Penaberê me bi giştî li Herêma Kurdistanê niştecî dibin. Meselê biborîne meselê qamê ne, meselê kar e, meselê qet behsa kar nakin. Meselê perwerdeyê ye, meselê Belê. Çi zanim yanî li gel civakê biguncin yanî gelek pirsgirêkên xelkê li vê derê hene. We dikaribû pirsgirêkên wan çareser bikin yan jî we dikaribû dengê Kurdê ku li vê derê dimînin bigihînin raya meselen hikûmeta Kurdistanê berpirsên Belê. Kurdistanê li vê derê? Kak Dilbixwîn wekû dizan cenabê we zanin yanî bi rastî mesela wek dibêje divê dema bûyera a axîrê çêbû ser mesela bi rengekî telîm Spas cenabê Serok Mesûd Berzanî dikim hem rêzdar Mesûd Berzanî gil ser xet bûn berdewam li ser wan tişta. Rûxmê ew qa taqat û imkaniyatê ku li ser milê weke wekû Herêma Kurdistanê hem penaber hene hem aware hene ji manatiqên hundirê devera Iraqê de lê her timî berdewam bûn alîkar bûn bi xurtî merke wekû nertiya enekesê û enekesê û penaberên Kurdên li Sûriye ne bes tenê penaberên Kurdê Sûrî, penaberên Sûrî bi giştî alîkar bûn û her mesela wek tu bêjî hemû mîzan tu xwe zane mesela proseyê xwendinê mîzanêkê dixim jê divê cenabê serok her ser xet bûn û çareser kirin. Meseleyê îqamata ew meselekê şê dibin tim tim hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkar û bi xurtî û her dibêjin wek dibêje penaber ev ne penaber in ev mêvanê cenabê serok in her dem berdewam in di xizmeta wa de. Meselê dîtir em ke wekû nirtiya enekese di hemû cîhadê peywendîdar û di konsuliyat û hemû rêxrawên navdewletî ê aîdê UCR em têkiliyê berdewam li gel wan dikin ki çawa karibin xizmeta van penabera li Herêma Kurdistanê bikin. Yani ne tenê bi rengekî em bêjin çi beşê aliyê hikûmî de bi hikûmet alîkarê cihê destxweşiyê yê beşê dîtir beşê ê mesela UN e beşên dîtir aîdê munezematin dîtir in. Em spas ji bo dezgeha xêrxwaziya Berzanî jî ew jî alîkar bû baş bi di nava kampata de. Bêtirî wek bê xizmeta xelkê dike û em jî ke wekû dengên penaberê Kurdê Sûrî tim û tim digihînin cîhatê peywendîder û bi cidî ser şixul dikin. Di axir di ewro de jî wextê birêz Clemens Konsulê Elmanya li Hewlêr wextê hazir bû me projek me got me pêşkêş bikin jê re ke wekû Konsuliya Elmanî me wê projeyê jê re pêşkêş bikin ge em çawa karibin xizmeta van penabera li Herêma Kurdistanê bikin. Ew jî cihê kêfxweşiyê bû amade bû ji vî tiştî re ge em alîkar bin û xizmeta bikin. Dixwazim vê bêjim kak Dilbixwîn Nûnertiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî Sûriye ti carî yanî her wiha berdewam bi çalakiyê xwe di û di hevdîtinê xwe hemî dengê got dengê penaberên Kurdî Sûrî bigiyê û herdem di nava van kampata de yî xelkê xwe dibîne, xelkê dişopîne, ji nêzîk xelkê dişopîne. Baş. Ez ê çi bêjim? Temaşevanê ku li vê derê li me temaşe dikin yanî kesên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin pirsgirêkên we çêbûn, daxwazên we hebûn, problemên we hebûn, çê we hebûn deriyê Encûmena Kurdî ENKS li Hewlêrê ji we re vekiriye biçin bira alîkariya we bikin. Hûn hazir in alîkariya Her dem em hazir in û xizmetkarê xelkê xwe ne Deriyê nûnertiya ENKS'ê ji hemû penaberên Sûrî bi giştî, penaberên Kurdên Sûrî ê gulvê de hazir in, hemû pirsgirêkên wan ê gulvê her dem em alîkar in û di xizmetê de in. Mala we ava. Zor zor spas Raman Melle endamê nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê mîvanê me. Gelek spas.